Evroke li Bakurê Kurdistanê cejna zimanê Kurdî ye. Li Moş, Bîngul, Rûhayê. Salane lê zanîngehên van her sê bajarên Bakurê Kurdistanê di navbera 100 heta 105 qutabiyan derdikevin dibine mamostayên zimanê Kurdî. Lê ji 105 mamostayên zimanê Kurdî salane tenê 2 mamostan dihêne damezrandin ji aliyê hikûmetê ve. Bi grafîkekê hindek zaniyariyan li ser rewşa zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê û giştî Tirkiye bûyetînin serekranê heta ku li pêşçavê hewa zelal bibe siberûja zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê di destê Kurdan da dê çi bît? Helbet li jêr zext û fişaran ji bîr nekin. Cezna zimanê Kurdî weke me got Evroke. Ev roje 15 sala 1932 gava ku guvara hewar ji aliyê Mîr Celadeddîn Bedirxan ve li Şamê derketiye ev yekem tarîxa wê bû. Roja wê bû paşî wê sala 2006 di heman rojên de sazî û rêxistinên Kurdî kesatiyên diyarên Kurdperwer û zimanê Kurdî xas ev roja hinê diyar kirin weke cejna zimanê Kurdî li Tirkiye û di nav Kurdên Bakurê Kurdistanê bigiştî. Baş e. Ji wê rojê were ev roje taybet e bi cejna zimanê Kurdî. Baş e. Li vê derê behsa fêrbûna zimanê Kurdî dikeyn ku par sal ji aliyê Wezareta Xandina Bilind ji wî welatî derfeta bijartina dersa zimanê Kurdî hate dan, êdî malbatan bi heza xwe zarokên xwe birin ew ziman helbijartin yê ku dixwazin zarokên wan bo ev sale dersê lê bixînin. Çawa bû prose zêdetir ji 20,265 zarokan dersa zimanê Kurdî helbijartin an ku dersa bijarde helbijartin. Rêjeya herî zêde li ku derê bû li Diyarbekira Bakurê Kurdistanê lê Amedê bû. Lê ji bo van ewqas mamostayan yan jî ewqas qutabiyan tenê 79 mamosta ji aliyê hikûmetê ve hatine damezrandin. Eger em aniha vê deqeyê behez bikeyn bi qasî 1700 mamostayên zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê ders an jî beşên zimanê Kurdî xandine bûne mamostayên zimanê Kurdî. Lê bi qasî 2000 mamostayên tenê 79 ji wan hatine damezrandin bi fermî ji aliyê hikûmetê ve. Bi qasî 5-6 kesên din jî hene lê damezrandina wan demkî ye. Li vê derê rewşa ziman li gorî anketan li gorî van rapirsiyên ku ji aliyê sosyopolitîk ve herwiha rawestê ve hatine kirin çi dibêjin lê 19 bajarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiye rewşa zimanê Kurdî di nav Kurdan da bi çi halî bi çi awaye êdî bi vî rengî hûn dibînin. Lê İstanbul, Ankara, İzmir, Edina, Mêrsîn, eva Diyarbekir, Wan û Mêrdîn riha dîlok hatiye kirin. Bikarînana ziman di nav Kurdan da li 5 bajarên Tirkiye, 5 bajarên Bakurê Kurdistanê weke hûn dibînin yên ku pê diaxivin 168 e, yên ku pê neaxivin jî 154 e. Ev 154ên heneyên ku dibêjin em pê neaxivin sedemên wê jî paşê em ê diyar bikin. Lê bi piranî dibêjin em di bazaran da, di danûstandinan da bi zimanê Kurdî neaxivin ji ber ku ew kesên li bazaran bi zimanê Kurdî dizanin pir kêm in. Em de axivin jî bi piranî di nav malbatên xwe yan jî hevalên xwe yên Kurd pê diaxivin. Sedemên bikarneînana zimanê Kurdî ji yekê zêdetirin lê Tirkiye û Bakur. 132 di nav malbatê da Kurd bi zimanê Kurdî neaxivin. 128 dibistanê fêrbûn nîne ji ber ku zimanê Kurdî ne zimanekê fermî û zimanekê perwerdê ye lewma di dibistanan jî da derfet nîne ew dibêjin 128 ya wî xelkê ku rapirsî digel wan hatiye kirin dibêjin derfet nîne di dibistanan da em fêr bibin lewma em fêr nebûyne û neaxivin. 120 nêzîkatiya derve ji ber ku malbat li vê derê tiştekî pir balkêş heye malbat dibêjin em naxwazin zarokên me li derveyê malê bi zimanê Kurdî biaxivin ji ber ku digel tirka ew dê hest bi kêmasiyê bikin gava ku em bêjin em Kurdin yan jî gava bi zimanê Kurdî biaxivin dê bihayên wan kêm bibin yek ji sedeman ev hatiye diyar kirin. 168 ya axiftina bi zimanê Kurdî di nava zarokan da heye bi giştî li wan 19 bajaran yên ku anketê da hatiye kirin. Zarok di nav xwe da bi zimanê Kurdî diaxivin bi taybetî di van çend salên dawiyê da zarok bi hezkirin ve nêzik dibin ji zimanê Kurdî. Her çi qas kêmasî jî têde hebin lê hewildanên wan hene ev jî xalekî erê niye.
سەدا سی و ئێک ترکی داخڤن di navbera xwe da zarokên Kurdan. Baş. Li vê derê jî daxwazên fêrbûna zimanê Kurdî di asta herî jûr da ne, seda 99.3 daxwaza fêrbûnan jî dixwazin zimanê Kurdî fêr bibin, ev dilxwazî ye. Lê dilxwazî ji kiryarê cuda ye. Tu tiştekî bixwazî û tu ji bo tiştekê ku dixwazî karekê bikey gelek ji hev cuda ye. Ji vê seda 99.3 yên ku dixwazin yan dilxwazin fêrî zimanê Kurdî bibin, tenê seda pêncî serlêdana fêrbûna zimanê Kurdî kirine ji aliyê mamostayan yan ji wan rêxistinên ku dersên zimanê Kurdî didin. Yan jî zarokên xwe dane ji bo dersa bijardeya zimanê Kurdî helbijêrin. Seda 5.2 encam wergirtinên ku serlêdan kirine, yedin jî seda 42 daxwazên wan nehatine cêbecêkirin. Çima li vê derê daxwazên wan nehatine cêbecêkirin ji aliyê hikûmetê ve? Mesela mînak ez bêjim, hikûmetê ji malbatên Kurdan re gotiye ji bo her sinifekê eger pêncî qutabî daxwaza fêrbûna zimanê Kurdî bikin, em ê mamostayekî ji bo wan tayîn bikin. Lê mesela çilan daxwaz kirbe, mamosta ji bo wan nayete tayîn kirin ji ber ku rêjeya ku hikûmetê diyar kiriye mînak bêjim seda pêncî ew çilê qebûl nakin. Baş e. Seda 27 hejmar kêm hatiye dîtin, yanî dibêje ev hejmar kêm e, bikêrnayê ku ez sinifekê taybet ji bo zimanê Kurdî danim, bikêrnayê mamostayekî tenê ji bo zimanê Kurdî danim ku hejmar têrê nake 10-20 qutabîne, ev jî bi vî awayî hatiye destnîşan kirin. Yadin jî meseleke din e ku seda 20 mamosta nîne, yanî bi giştî bi qasî 2000 mamostayên zimanê Kurdî tenê 79 ji wan ji aliyê dewletê ve hatine damezrandin. An ku bû fêrbûna ziman ji bilî wekî ku xastek îradeyeke bihês nîne ji aliyê miletê me ve, yadin jî sedem ew e ku mamostayên zimanê Kurdî gelek gelek kêm in û bi tiliyên desta dihêne hejmartin. Ji bo mamostayên zimanên dî li Tirkiya Bakurê Kurdistanê salane ser wî 5-6 mamostan dihêne damezrandin. Tenê ji bo zimanê Kurdî salê tenê 2 mamostan dihêne damezrandin. Li vê derê Kurd bû ziman çi dixwazin li van bajarên ku rapirsî tê de hatiye kirin. Seda 31 dixwazin Kurdî bibîte zimanê fermî li Tirkiya Bakurê Kurdistanê heta ku astengî li pêşiya vî zimanê hene rabibin perwerde bi zimanê Kurdî be. Yadin jî seda 30 garantiyekê yasayî dixwazin. Dixwazin yasayek cih bigirîtin di destûr û yasayê wî welatî de ku garantiye bide zimanê Kurdî, êdî bi şerm bi kêmasî ev zimanê henê nehê dîtin û nehê axaftin. Yadin jî Kurdî bibe zimanê fermî yê wî welatî, yekem perwerde bû êdin fermiye, seda 24 dixwazin li gorî wan bajaran, belkî zidetir be lê em tenê behsa wan bajarat keniyên ku rapirsî tê de hatiye kirin. Li vê derê em behsa metirsiyên li ser ziman dikin ku ji yekê zêdetirin. Yek ji wan seda 57 ya malbatan bi zarokên xwe re bi Kurdî naxivin, matirsiya herî mezin ji hundirê malbatê dest pê dike. Paşê jî seda 18 perwerde bi zimanê Kurdî nîne. Temam, zext û fişar heye, yasayek nîne, perwerde bi zimanê Kurdî nîne, zimanê Kurdî fermî nîne, lê di hember de Kurd bi xwe jî heta radeyekî gelek gelekî zêde xemsarin, îradeyeke bihêza fêrbûna ziman nîne. Ji spêdî heta êvarî HDP bang dike zimanê Kurdî bibîte zimanê fermî. Lê bi Tirkî dibêjin. Yadin jî seda neh xelek sosyete bûye, ji gundan çûne bajaran. Kêmasiyeke din ev ye ku gava Kurd ji gundan derdikevin diçine bajaran, êdî zimanê Kurdî namîne zimanê bajaran. Zimanê Kurdî weke zimanê gundan qaş û hindek kes wiha dibînin, dihête dîtin. Ev jî kêmasî yan jî hezd bi kêmbûnê ye di hundirê xwe de ji aliyê hinek Kurdan ve helbet ne tevan. Baş e. Meseleyeke din seda 8.5 statûya yanî statûyekî yasayî nîne ji ber ku zimanê me zimanekî yasayî zimanê fermî niye. Ev jî metirsiyeke li ser ji navçûna zimanê Kurdî bi zaraveyên wê ve Kurman jî hem jî zazakî li Bakur. Yadin jî seda 5 sîstem û bişaftin yanî stem û bişaftin asimilasyon. Yani ya cihê balê ew e çima tenê seda 5 di 19 bajaran da stem û bişaftinê asimilasyonê li ser zimanê Kurdî dibînin? Gelo ditirsin bêjin? Yan jî bi rastî asimilasyon li ser zimanê Kurdî nemaye? Ev cihê pirsê ye.